Evî hanê ji malê dernakeve ku gon bêhna xwe berdin. Maye di qula wê odê de. Min jî ji xwe re çi plan çêkiribû. Qaşo ev roj roja hezkiriyan e. Çi bikem qeder. Yanî ez û Mehmûd biçûna Luna Parkê. Ji xwe salê du rojê me hene. Yek heştê Adarê ye, ew jî ji bo ku ez nebim siyasî nahêlin ku ez derkevim derve. Ya dijî ji xwe ev roja hanê. Ax ax Mehmûd jî hatiba min bixwesta em bizewiciyan. Zarokê me çêbibana, malik me hebûna, me heqê min tune. Ma ez ne guneh im. Ax Mehmûdê bejn bilind ax. Sultanê! Derpiyê min ê kinik li ku ye? Min nedîtiye. Gorê min li ku ye? Ji bo silametiya malê me avêt çopê. Ma rojekê te xwe ji hunda bikira. Bira ji mêrên ne baş xerabtir in carna. Ma ne ji bo vê yekê ye. Ji bo ku em ji van xelas bibin em diçin bi keran re dizewicin. Ax Mehmûdo ax. Ka wê ew roj kengî were? Sultanê! Çi ye Belqityo? Mehmûdo li ku ma? Mehmûdo? Xwedê wî min ser jê kir. Çaya Mehmûdo li ku ma? Çaya Mehmûd, çaya Mehmûd. Wê sevgiliya min were. Evê genî ji ku sevgilî dîtî ji xwe re. Qûna wî ser wê doşekê re nebûye, berê wî ji televîzyonê neguheriye. Biz sevdik mi Allah'a kadar severiz. Ax Mehmûd ax. Hema bi navê te li mala min tiştek heye. Ez bi wê teselî dibim. Lê mixabin ew çaya xweş bi navê te ev kerê hanê wê vexwe. De niha bi xatirê we ka ez binerim bê sevgiliya wî însan e an weke wî ye.